Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser hizkirina ji bo Xwedayê. Ji bo xatirê ku em nas bikin bê hizkirin çi tişt e? An çi beşê wê hene û çi giringiyê wê hene û bandora wê di milê civakê de çi heye? Ola Îslamê bi çi nerînê li hezkirinê dinere? Pêxember silavên Xuda lê be di derhema hezkirinê de çi gotiye û çi quwêtî li me kirine? Her wiha em berhemê hezkirinê di civakê de jî nas bikin. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Melle Mihemed Emîn Derwîş, Serokê Saziya Olî ya Dêrikê. Li cem me li qenatê Amedê ye. Em jêr dibêjin Seydayê Melle Mihemed Derwîş her wiha mamosteyê olî. Tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û ciyan. Ez gelekî spasiya te dikim Seyda û ser vê xwendina hinê, vexwendina hinê û li ser kanala Rojava TV em hêvî ji Xwedê Teala dikin ku gotinê xweş, gotinê xêrê em bêjin bikeve dilê her însanî de. Amîn ya Rebbil Alemîn. Ji xwe xwesteka me ku em ola me çi quwetî li me kiribe her wiha pêxember silavin Xuda lê çi quwetî li me kiribe em wiha quwetiya ji temaşevanê xwe re, ji beşdarê xwe re, ji guhdarê xwe re şîrove bikin. Berê gotinek me yê kurmancî heye dibê hezkirin ne bi destê min e, hezkirin ji ba Xuda. Yanî hê dema em zarok bûn hetanî weke îro. Dema ku dikeve mijara hezkirinê de dibê hezkirin ne ji ba min e, hezkirin ji ba Xuda ye. Em nas bikin hezkirin çi ye? Bi rastî jî hezkirin ew hestê ku Xwedê Teala avêtî dilê her însanî de. Weke fitretekî Xwedê Teala xuliqandiye, însan çêkiriye, ev dilê hinê şiûrek, hestek ketiye vî dilê hinê de, gava însanekî dibînê Ew însanê ku jê hez dike dilê wî lê mirtah dibe. Keyfa wî jê re tê. Yan jê tişta di dilê xwe de jê re didê xuyakirin. Yanî bi rastî jî ev hestê hinê ji cem Xwedê Teala ye. Têkilayiyek di navbera di kesa de ye. Belkî ev kesê hinê jî dê û zarok bê, bav û zarok bê. Ev têkilayiya hinê ya di navbera wa de hemû jî weke hezkirinê tê binaskirin. Rast e, ji xwe her wiha dema ku em dibê hezkirin hesteke xwezayî ye. Di dilê her mirovî de peyde dibe lê mirovin jê li xwe bandor dikin yanî nîşanê hezkirina wan ji mirov re ditê xwe yanî weke hestekî li mirov eşkere dibe. Û her wiha wek ku te anî ziman ew hezkirin dibe di navbera bira û bira de be, mirovekî û hevalbendê wî de be, dostê wî de be, an heval û hogirê wî de be yan têmeyzinê di neqeba bav û kura de ye an bav û keça de, xuh û bira de ye û her wiha mêr û jin jî. Lê belê hezkirin Çi beşê wê ne Seydayê Delal? Belê. Yanî ji hikmeteke Xwedê Teala yan jê ji bo Xwedê Teala têklayiyê di navbera mirova de nêzîk bike, însan karibê qencîkî, xêrekî bigihênê xeyrî xwe, ev nemeta hinê. Nemeta dil di navbera dil û dilê kesê li hemberî wî de. Ev jî hezkirin e. Yanî hezkirin însan nêzîkî însan dike. Beşê wê jî dikare bêjê yanî weke me destpêkê de jî got. Hezkirina di navbera dê û zarokê de. Hezkirina di navbera bav û zarokê de. Şagirt hez hez yani hezkirinek di navbera wî û mamosteyê wî de heye. Însanê ku li ber destê kesekî seydayê xwe dixwênê, hezkirinek di navbera wa de heye. Ev hezkirina hinê jî rast e nêzîkatiyê çêdike lê ev hezkirina insan dike ku heta jê werê jêhatî bê, heta jê werê razîbûna wî kesê ku jê hez dike, nêzîkatiya wî çêdibe, tişta ku jê dixwazê dixwazê pêk bênê, bi çi rengî bê jê re pêk bênê, dilxweşîkî bêxê di dilê wî de ev hezkirina hinê jî bi rastî jiyanê xweş dike, têkilayiya di navbera mirova de xweş dike, avakirinekî di jiyanê de çêdike. Rast e û gelo ku em bêjin ku dinya bê hezkirin ve wê dinya kambax be, reş be, tarî be. Lê helbet ev hestê ku di xwezaya mirov de Xwedê Teala pêr daye çêkirin ya ku navê wê hezkirin e. Çi girîngiyê wê hene seydayê me? Her beşekî hezkirinê rengê vê hez navbera va kesê hinê de diva her du kesê hinê de wê giringiyê didê xuyakirin. Yanî em carna karin bêjin ew hezkirin rehmeyê jî. Yanî ew dêya ku ji zaroka xwe hez dike, ew hezkirina di navbera dê û zarokê de bê, bav û zarokê de bê, hezkirina di navbera bira û bira de bê, ev hezkirina hinê dike ku rehme çêbibe. Yanî ev hezkirina hinê dike ku nîzîkatî çêbibe. Însan bi wê nêrîna hiqdê, nêrîna buxdê, nêrîna hesedê kesê xeyrî xwe nemeyzênê, rehmê jê re bixwazê, xêrê jê re bixwazê, weke ku pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, La yu'minu ehedukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsîhî. Ev baweriya hinê girêdane bi vê hezkirina hinê ve. Hezkirin jî girêdaye ku tişta tu didê. Yanî bi rastî jî ev ne hezkirin rastiyeke nayê veşartin, hezkirin wateyek ji wateyê wê merdbûn e. Însanê hez dike, însanê ku Xwedê Teala ev hestê hinê avêtî di dilê wî de, însanekî merd e. Dixwaze çi tişta jê were xwestin ji bo ku ev kesê ku jê hez dike dilxweşîkî bixê dilê wî de musteed her tiştî jê re pêşkêş bike. Belê rast e û hezkirin yanî digihê asta ku mirov ji rexê dîtire ku hez dike wek weke weke şagirtîkî wî be. Bi rastî jî te hinekî wilo hestê melabitan di mijara hezkirinê de însan di jiyana xwe de gelek vîn û hezkirin derbasî dilê wî dibe lora destûr jê re nabe hezkirin bê gulderî bide dikeve dilê mirova de. Te anî ziman te got şagirtî û seydayê wî yan feqe û seydayê wî Di vî awayî de te seydayê min jî anî bîra min, Xwedê Teala emrî wî dirêj bike û rehetiyê bidê wî û hazira seydayê min Mela Salih dema ku ez çûme derza xwe ez ji dîtina wî têr nedibûm û dema cana jê roja înê em li mal bûn dibû danê esra min diraş xwe û ez çûme balê min bêriya wî dikir. Roja mî nedît min bêriya wî dikir. Xwedê Teala emrî wî dirêj bike û sihet û afiyetê bidiyê de. Lê belê dema ku hezkirin di civakê de peyde bibe wê civakek hevgirtî be. Helbet gelek bandorê hezkirinê di milê civakê de hene. Dikarî ji me re jî hinkî ser wê jî şîrove bike çi bandora hezkirinê di milê civakê de? Bi rastî tişta ku insan bêjin wî dişecihêne ku avakirinê bike, insan xêrê bide, insan nêzîkatiyê çêbike, insan li ber barê birayê xwe yê misilman rabe, li ber barê civaka xwe rabe, hemû jî hezkirin vê tişta hinê, vî erkê hinê. Yê ku li ser milê wî. Ku jê tê xwestin bike, çi dihêlî ku ev însan vî karê he bike, vî erkê he bi rengekî bi sererast û baş bike, ew jî hezkirin e. Yanî bi rastî jî civak tê avakirin bi hezkirinê. Têkilayiya di navbera her însanî û însanî de Pêxember dibêje aleyhi selatu selam xeyrun nasî ew ehebbun nasî îlallah enfe'uhum linnas. Enfe'uhum linnas. Kesê ku Xwedê Teala jê hez dike ew kes kî ye? Yê ku xêrê, yê ku feydê, menfîetê dide kesê derdora xwe. Mana wê gave ew însanê hinê dilê wî wilê fere bê. Dilê wî wilê paqij bê. Hezkirinek di dilê wî de hebe, ev hezkirina hinê jî ji bo avakirinê bê, ji bo xêrê bê, ji bo alîkariyê bê, dike ku civakek were avakirin, dike ku têklayiyek di navbera mirova de çêbê, di navbera însan û cîranê wî de çêbê, di navbera însan û malbata wî de çêbê, navbera însan û civaka wî de çêbê, ev karê hinê yan jî ev hestê hinê ku însan dihêlê ku va tişta hemûa bi rengekî xêrê belkî ji bo Xwedê jî bê, belkî ji bo însan ji bo cinetê jî bike lê ya weke me gotî ya ser ya sereka çi ya? Ya ku dike însan xêrê dixwaze ji xeyrê xwe re ew jî hezkirin e. Gava pêxember dibêje aleyhi selatu selam مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد. چ معنى كمثل الجسد؟ يعني gava însan hij misilman kesê derdora xwe dike weke laşekî ye. Ev laşê hinê hemû bi hevdû ve girêdayî ye. Êşek li ku dera vî laşê hinê çê bibe laş hemû li ser têşê. Mana wê di tengiyê de di tengiyê de însan li ber barê civaka xwe dirabê, di zehmetî û nexweşiyê de li ber barê civaka xwe dirabê, çi ji vê civaka hinê pêwîst e, çi jê re lazim e pêşkêş dike, avakirinekî dike, hevgirtinekî çê dike, hemû jî bi rastî jî bi rêya hezkirinê ya ku Xwedê Teala avîtî dilê însanê bawermend e û dilê însanê ku bi nefsa xwe re rast bê. Ev jî rastiyeke tê xuyakirin bi rengekî xuyayî di civakê de. Belê rast e Seydayê me wek got anî ziman jî dema ku hezkirin di civakê de peyde bibe helbet wê ew civakaya civakek hevgirtî be, civakek bi hevdû re alîkar be, civakek wek got anî ziman daye hesûdî, bêbextî, xerabî, Zilm û zordarî jî di wê civakê de peyda nabe. Dema ku ew civakaya ji hevdu hez bike, wê karê wa ji bo avakirina civakê bê. Lora mirov nabe ke ji mirov çêtir be, pêvî ê ku mirov jî hez dike. Yanî wextê ku mirov ji mirovekî hez dike, ku bê ziman jî be wila filan kes o şê çêtir e, mirov aciz nabe. Mirov naqehere, mirov naheside wî çima? Lora mirov jî hez dike, mirov zaten dixwaze ku ji mirov çêtir be. Ema îcar dema her yekê bi vî awayî li li birayê xwe yî însan temaşe bike bi çavê hezkirinê bêguman wê civakek hevgirtî be, civakek bi hevdu re alîkar be, civakek ji hev re xêrxwaz be wek ku te anî ziman mîna laşekî heke êşek li kurî wî laşê peyde bibe Wê can temam ji ber pê têkevê tayê de. Ê wextê ku ew civak ji hevdu hez bike, qîma wan nayê yekî gemar di civaka wan de hez bike wê wî serrast bikin. Bi şîreta ma bê, bi ewakî ma bê wî serrast bikin. Ew civaka ku hezkirin tê de hebe, dizî lê peyde nabe. Tiştê ku mijarê sinorê ku Xwedê Teala ji mirov re danîne, ew gunehaya di wê civakê de peyde nabe û bi rastî jî, Dema ku pêxember silavên Xuda lê dibêje, yanî wextê sûretkî ji me çê dike Mesel el-mu'minîne fî tewadihim we terahimihim we teatifihim kemesel el-cesed el-wahid mîna ala eşekî ye. Tu dê nû bala xwe bidê wextê ku mirov ji mirovekî hez dike. Hege ew mirovaya belak lê peyde bibe, mirov ji xwediyê wî bêtir li ber dikeve. Bi sedema çi? Bi sedema ku mirov jê hez dike. Hege nexweş be, mirov karê rihê xwe bi qurbana wî bike. Hege deyndar be mirov xaniyê xwe di ber wî de difiroje. Hege kêfek jî li cem wî peyde bû, mirov wê kêfa xwe nadê bi dinyayê temamî. Sedema wê çi ye? Sedema wê hezkirin e. We got anî ziman, dema ku hezkirin di civakê de peyde bibe, wê civakek hevgirtî be û daim dijminê civaka. Wek gotî divin wek nexweşîkê berdin wê civakê, dijmin xwe li kîjan civakê digire? Ew civaka ku ji hev bela, civaka ku ji hevdu hes nake. Civaka ku ji hevdu hes bike, dijmin derbê lê nayîne ku bikeve tê de xerabiyê tê de pêk bîne. Ne wilo ye Seydayê min. Lê belê em herin mijara xwe dîse ke wek ola Îslamê bi çi nerînê li hezkirinê neriyê. Gelo hezkirin girêdayî beşê baweriyê ye? Kerem bik Seydayê min. Bi rastî rastiya hezkirinê di ola Îslamê de tê xuyakirin. Hezkirin di ola Îslamê de çi ye? Însan tişta ku dibêjê, gotina ku dibêjê têxê di emel de. Yanî rast bê bi nefsa xwe re. Girêdana însan bi baweriya wî re, girêdana însan bi xwedayê wî re û girêdana însan bi pêxemberê wî re jî. Fe gava Xwedê Teala dibêjê, Qul in kuntum tuhibbûn Allah fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Heger însan rast bê di hezkirina xwe de ji Xwedê Teala re wê çi bike? Wê li pey pêxember here. Wê aleyhî selatu weselam wê li pey sunneta wî here. Wê girêdayî wê tişta ku di Qur'ana pîroz de hatî, tişta ku di sunneta pêxember de hatî aleyhî selatu weselam. Însanê rast di hezkirina xwe de ew hezkirina ku ola Îslamê însan dişecihîne ku pê ve pê re rast bê, ev hezkirina hinê Mana wê divê însan li pey rastiya Quranê herê, li pey ew mebadeyê di Quranê de hatî, ew xêra ku Xwedê Teala behsê kirî, sunneta pêxemberê xwe de însan pê re rast bê. Qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'ûnî. Însan bêje wela ez hij Xwedê dikim yan jî ez hij pêxember dikim. Ê ka çi rastiya wê hezkirina te heye? Gelo exlaqê te Karê te yê di civakê de gorî wê hezkirinê ye, tişta em zanin navê Xwedê Teala rehme ye. Pêxember bi xwe weke rehme hatiye. Wa ma erselnake illa rehmeten lil alemîn. Mana wê çi ye? Ew hezkirina insana ku didê xuyakirin ji Xwedê Teala re yan jê ji pêxember re divê tu gorî we exlaqa bî. Gorî wî teb'ê ku yan jê wê tişta ku Xwedê Teala bang kirî di Qur'ana pîroz de divê tu gorî wê bê. Fe insan rastiya insan baweriya insan baweriya insan gava pêxember dibêje aleyhi salatu selam yani dibêje len tedxulul cennete heta tu'minu welen tu'minu heta tehabbu Te her insanek dixwaze bikeve cenetê de. Roja qiyametê cihê wê xweş bê. Her insan dixwaze. Lê pêxember dibêje aleyhi salatu selam jê re rastiyê dê xuya kirin. Dibêje heger tu tu wilê dilxwazî tu bikeve ceneta Xwedê Teala de divê tu bawermend bê. Baweriya te hebê. Heger tu dixwazê tu insanekî bawermend bê, divê tu hij birayê xwe bikê, divê tu hij kesê derdora xwe bikê, divê tu hij insana hemûa bikê, divê tu va ev hezkirina hene te di karê te de bê, di emelê te de bê, yan jî di exlaqê te. Insan bêje wela ez insanekî bawermend im, lê belkî derewa dike, belkî hîla dike, belkî nebaşiyê dike, xirabûnê di civakê de dike. Ev rastî mal ku derê? Yan ew hezkirin mal ku derê? Mana wê ne rast e. Di vê hezkirina hinê de ji vê yekê yanî bi rastî jî ola Îslamê çawa li hezkirinê meyzandiya bi baweriyê ve girêdaya. Baweriyê ve girêdaya. Hezkirina insan ji kesê derdora wî re divê insanekî bawermend bê. Heger Çiqa bêje ez bawermend im jî lê ew hezkirina wî ne di aliyê rastiyê de bê, baweriya wî jî ne rast e. Yan jê şik yan jê weke bêje xelelek di wê baweriya hinê de heye. Ev e nêrîna Îslamê bi rastî jî insan insanê misilman çiqasî bêje ez misilman im jî divê ew ew misilmantî ew hezkirina rast di exlaqê wî de were xuya kirin. Belê rast e. Lê. Pêxember silavên Xweda lê nerîna wî di derhemê hezkirinê de an di mijara hezkirinê de wîn û hezkirinê de çi bû û hezkirina heval û hogirê Resûlê Xweda qurbana Resûlê Xweda bim hezkirina wa ji Resûlê Xweda re çi awayî bû? Belê. Pêxember silavên Xweda lê nerîna wî di mijara hezkirinê de çi bû û hezkirina hevalê yanî ê derdorê pêxember heval û hogirê wî jê re bi çi awayî bû? Em bêjin nêrînek tu li gava te li pêxember dimeyzênê û exlaqê pêxember dimeyzênê aleyhi selatu selam û tu kesê li derdora pêxember dimeyzênê aleyhi selam yan jê tu dîroka wa dixwênê sîreta pêxember tu dixwênê aleyhi selatu selam û kesê derdora wî yanî ew hezkirina wa ji pêxember re dikirin ku canê xwe bidin. Ew gava exlaqê pêxember didîtin, gava ew rehma pêxember didîtin, ew jiyana wa ya rojane bi pêxember re didîtin çiqasî rehma wî li ser insana hebû di cih de hijê dikirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsê xwe de hezkirina xwe bi baweriyê ve girê dide. Bêjê La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min malihi ve weledihi ve nasi ecmaîn. Yani bi rastî jî baweriya ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dayî xuyakirin bi hezkirina wî ve girêdayiye. Gava tu ji insanekî hez bikî, yani ev jî rastiyeka tu ji insanekî hez bikî û ev insanê ha kesekî herî baş e. Tu jî weke wî bî. Yan jê tu ji insanekî hez dikî, tu dixwazî tişta ku ew jê hez dikî, tu wê tiştê bikî. Mana wê ev insanê ha hij rehmê dikî, hij exlaqa dikî, hij em bêjin alîkariyê dikî, hij tiştê tiştê baş dikî, tu jê hez dikî, tu jî weke wî. Mana wê çima pêxember got aleyhi salatu selam got hûn nabine in bawermendê rast heta hûn ji me hez bikin. Mana wê ev hezkirina hinê ku dikê tu bê insanê bawermend, ev bawermendiya hinê jî dikê ku tu weka exlaqê wî bê. Yek hate cem pêxember aleyhi salatu selam gotiye de go ya pêxemberê Xwedê kengî roja qiyametê ya. Roja qiyametê kengî ya rabû pêxember aleyhi salatu selam weke dermanekî ji dila re bibînê Got, Yanî weke tu bêjê ne ya giring ew e kengê roja qiyametê bê. Lê ya giring ew e te çi jê re hazir kiriya. Te çi ji roja qiyametê re hazir kiriya. Te tu li benda roja qiyametê yî, ê te çi haziriya wê kiriya? Te xwe jê re amade kiriya yan no? Got, bi Xwedê ew hazirbûna min a wilê zêde nîne. Ew mêjê wilê zêde, ew rojiyê zêde, ew xêrê zêde nînin. Lê tişteke min a tenê heye. Ez hij Xwedê û hij pêxember dikim. Aleyhi salatu selam. Rabû pêxember çi gotiye de? Got te wî kesî reyî kesê ku tu jê hez dikî. Roja qiyametê tu bi wî kesî reyî kesê ku te jê hez dikî. Her insanek li xwe vegerê gelo tu ji kî hez dikî? Hezkirina te ji kî re heye? Roja qiyametê yê tu jê hez dikî tê ji wî tê bi wî revê fe Kesê li derdora Pêxember aleyhîsselatu weselam yê ku guhdarî vê gotina hinê kirin, gotin ku keyfa me ji tiştekê re nehat, weke ku keyfa me ji vê gotina hinê re hatî, ino însan bi wî kesî re ye kesê ku hijê dike ji ber yanî ji ber hezkirina wa ji Pêxember re aleyhîsselatu weselam. Ez dîsa dibêjim gava exlaqê Pêxember rehme bûn. Gava exlaqê Pêxember merdbûn bû. Merd bû. Yanî dibêjin rojekî negotiye kesî na. Çi ji pêxember xwestine aleyhi salatu weselam kî insan çi jê xwestî negotiye na. Bila tişteke wiya em bêjin hewqasî li cem lazim jî bê dorûrî bê dibêjin negotiye na. Dida. Femana wê Tu ji hej pêxember dikî aleyhi salatu selam divê tu merd bê. Tu hej pêxember dikî aleyhi divê tu rast bê. Tu hejê dikê divê tu neheqiyê nekî. Tu hejê dikê divê tu zulmiyê nekî. Divê te xirabûnê nekê heke rasta şiûrê hezkirinê heye. Ev hezkirina Pêxember aleyhi selatu selam yanî ew hestê hezkirinê yê pêxember yê Xwedê Teala kirî di dilê însan de ji pêxemberê wî re, ji mamosteyê wî re, ji dê û bavê wî re, ji kesê ku jê hez dike dihêlê ku weke wî bê, razîbûna wî pêk bênê. Belê û hezkirina heval û hogirê wî dema ku ji Îmamê Elî pirsîn, dema Îmamê Omer yanî ew jinên li dor pêxember bûn silavên Xuda lê dema ku wilo xwe di ber pêxember didan didan yanî gotî xwe jêr dikirin qurban xwe didan kuştin yanî qîma wan nedat ku bi qasî serê derziyê te'darî bigihîje pêxember hinkî ji me ser hezkirina Derdorê pêxember ji pêxember re. Yanî salif dûvdirêj e. Gava te ji ser hezkirina kesê derdora pêxember aleyhi selatu selam yanî wî hesabî bika di şer de û di dijwariya şer de ku her insanek xwe diparêzê dixwazê ku nekevê xeteriyê de her yekî dixwest ku xwe ji pêxember re aleyhi selatu selam bike mertal. Yanî ew werê kuştin bila tiştek ji pêxember newê aleyhi selatu selam. Ev ne em bêjin mînakê sax mînakê xuyayî ne yê ku sîreta pêxember xwendî aleyhi selatu selam kesê derdora wî hevalê û hogirê wî yê ku xwe jê re kirî mertal û şehîd bûne ji bo ku tiştek ji pêxember newê. Dibêjin rojekî pêxember aleyhi selatu selam ji şerekî hatiye, dibêje jinek çûwe kesê ku şer hatî çûwe pêşiya we jê re gotina wela hevjînê te şehîd bûye. Dibêje me çi pêxember hatiye? Yê dî dibêje wela kurê te jî şehîd bûye. Dibêje me çi pêxember hatiye aleyhi selatu selam? Çi dibêje? Dibêjin tiştek jê nehatiye. Pêxember aleyhi selatu selam sax û silamet e. Silamet e tiştek dibêje her musîbetekî piştî pêxember aleyhi selatu selam sivik e. Madem tiştek pê nehatiye musîbet çiqa mezin jî bê lê li sivik e. Ev rastî jî hezkirina kesê derdora pêxember aleyhi selatu selam ji wê ke pêxember jî digot Silafê Xwedê li ser bin. Yek ji we baweriyê naênê divê ku ez heta hij hezkirina wî ji min re ser her tiştî bê heta dibêjin Umar ibn Xetab digo ya pêxemberê Xwedê wela hê piçek maya bijî heta gihaya inu hezkirina wî ser her tiştî re ye. Yanî bi rastî jî gava em li ser çîrokê hezkirina kesê derdora pêxember aleyhi selatu selam yê ku yê ku dikin insan rast bê kesê ku jê jê hez dike. Yani weka yê şair dibêje innel muhibbe limen yuhibbu muti'u biya wî bike jê hez bike hezkirina pêxember dike insan wulê bê. Wala we gotanî ziman lê carna jî dema ku mirov li pirtûka temaşe dike û li hezkirina kesên derdorê pêxember silavên Xuda lê bê hezkirina wa ji pêxember re bi çi awayî bû wek wî sehabiyê ku ji pêxember hez dikir ku rojekê ya di dua pêxember nedîta êşlûyî dibû. Madî dihate guhartê dibû wek gula ku biçelmisê. Lê dema ku pêxember dît geş dibû. Dibê demekê pêxember lêpirsîn kiriye kanî filan kes? Gotiye wele ya Resûlê Xuda li malê nerehet e. Gotiye heydê em de serîkî bidinê. Hatiye gotiye piştî selama Xwedê gotiye derdê te çi ye? Kurî te têşe? Ka ji min re bêje. Got ya Resûlê Xwedê wellahî derdekî min naêşe. Eb silametî me ez rehet im. Lê belê ya Resûlê Xwedê, nexweşiya min ku ez du roja te nibînim ya siya ev vî awayî me. Îca hinganê ez ji xwe re bi xem û xeyala çûme wê dinyayê. Got min got hegel Xwedê Teala nesîbe me kire tê de em derbasî bo hişta Ridwan bûn. Wê pêxember silavin Xuda lê wê di nav pêxembera de be. Û ê me heye em di cenetê de jî Resûlê Xuda nebînin. Goya Resûlê Xwedê ez derdê wê rojê dikişînim. Yenganê ayeta pîroz da ket ser singa pêxember. Bismillahirrahmanirrahim. Men yuti'illaha we'r-resûle feulâike me'ellezîne en'amallahu aleyhim minen-nebîyîne we's-siddîqîne weş-şuhedâi we's-sâlihîn ve hesune ulaîke rafîqa. Ji we got anî ziman. Gerek ew kesê got be ez ji Resûlê Xuda hez dikim wek Îmamê Elî kerremallahu wechuh ve radiye anh digot ku me hezkirina we ji Resûlê Xwedê re çilo bû? Got kana wellahî ehebbe îleyna min ebî min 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 abaîna ve ewladîna ve ezwacîna ve minel ma'il azbi ala zema. Resûlê Xwedê Teala ser malê me re bû, ser dê û bavê me re bû, ser zarwê me re bû, ser hevjînê me re bû. Li ber dilê me şêrîntir bû ji ava cemidê hînîk û go mirov tî be. Lê wek go te anî ziman mirov têkevê bê bi çi awayî bû ew kesê go li dora Resûlê Xwedê bin her yekê bi awakî hezkirina wa ji Resûlê Xwedê re bi awakî bû. Lê belê bê goman tu dinêrê îro ro tu kî dibîne dibê ez ji te hez dikim. Heye yek ji dil hez te dike, ji te hez dike. Û heye yek ji bo berjewendiyê xwe, xwe yek jî wek gotî vira dike. Lê hezkirina bi rastî çilo ye Seydayê Mele Mihemed Emîn û ya wek gotî çirûk, teqlîd bi çi awayê û ya nerastî çilo ye? Hezkirina rastî ew hezkirina ku insan bi nefsa xwe re rast bê. Însan gotinê ku dibêjê bi wa gotinê xwe re rast bê. Bi kesê ku jê hes dike pê re rast bê. Heta ku ew kes nehazir jî bê. Gelek cara însan wilê ji xwe re qiyas dike dibêje gelo ez vî karê hinê bikim keyfa pêxemberê were yan no. Yan insanekî jî, mirovekî, tu hej mirovekî dikê, ev mirovê ha mamosteyê te ye, seydayê te ye. Te elimandî rastiyê. Te heta ev kesê hinê nehazir jî bê, tu dixwazê ku tişta tu bikê pê ratî bê. Ev hezkirina hinê yanî bi rastî jî dikê ku insan ji xêrê pê ve, ji başiyê pê ve nekê. Yani tu ji kî însanî bipirsê tu bêjê gelo tu hij Xwedê Teala dikê yan hij pêxember dikê wê bi dê xuya kirin. Lê rastiya hezkirinê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dibêjî. Ya eyyuhellezîne amenu lima tequlune ma la tef'alun. Kebura meqten indallah en tequlu ma la tef'alun. Yani wile mîzîn mîzîna rastbûna însan Bi mebadi'ê xwe re mîzîna rastbûna însan di hezkirina xwe de, mîzîna rastbûna însan di baweriya xwe de ew çi ye? Yanî wekhevî yan jî karê te û gotinê te weke hevdû bin. Yanî ji ber wê yekê jî sîfatê munafiqa jî tiştekî dibêjin û karekî dî dikin. Yan jê karê we û gotinê we ne weke hevdû ne. Hev rast nayên. Ne weke hevdû ne. Tirsî hev in erê. Belê. Ev hezkirina hinê hezkirina rast ya ku insan karê wî û gotinê wî weke hevdû bî. Hinek carna tu dibînê wê dirajina Qur'anê û deyne ser serê xwe. Wela ez Hiş Qur'anê dikim. Yan jê navê pêxember dibînê, tu dibînê wela maç dikê. Wela ez hiş pêxember dikim aleyhi salatu selam. Lê gelo ka karê te û exlaqê te weka tişta ku pêxember gotîne aleyhi salatu selam hinek hene ji wa kesê ku didine xuyakirin ku bi misirmantiya xwe ve hiş misirmantiya xwe dikin, hiş pêxemberê xwe dikin lê di eynî demê de jî belkî neheqiyê dike, belkî malê birayê xwe yê misilman dixwe, belkî zulmê dike, belkî kuştinê dike, belkî nehbê û şer dike. Gelo dikarî bêje ev însanê ha hezkirina wî ya ku didê xuyakirin û misilmantiya wî rast e? Ev misilmantiya ha weke gotî misilmantîka muzeyefe, misilmantîka derewî tê de heye. Fe ji vê yekê Kesê ku hiş pêxember dike, kesê ku hiş mirovekî dike, divê gorî dilê vî kesê hinê bê. Divê gorî vî ev jî rastiya hiskirinê ye. Û tersê wêna jî kesê ku nerastiya wî didê xuyakirin, nerastiya hezkirina wî gava ku weke me ewilî jî gotî gava karê wî exlaqê wî ne gorî vê hezkirina ku didê xuyakirin. Belê rast e. Dibêjin dibe karê herî pîroz li cem Xuda gotin li ser zimanê pêxemberê me ye silav Xuda lê û gotiye karê herî pîroz ku mirov pê nêzîkî Xuda dibe an li ber dilê Xuda şêrîn hezkirina ji bo Xuda ye yanî el-hubbu fillah wel-buğdu fillah. Dikarîn kî ji me ser vê bisekinê û ji me re şîrove bike Seydayê hêja? Hejêkirina ji bo Xwedê yan jê nehezkirina ku yan jê insan weka te gotî el buğdu fillah Jekî diqeherê yan jê hez dike. Gava ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje el exillau yewmeîzin ba'duhum li ba'din edû illa el muttaqîn. Kesê ku dostaniya wa hebe, biratiya wa ya xwedayî hebe, hezkirinek hebe divê ji bo Xwedê bê. Divê ji bo Xwedê bê. Heger ne ji bo Xwedê bê, roja qiyametê Xwedê Teala va kesê hetkê dijminê hevdû jî. Mena wê hezkirina rastî ew pîrozayiya hezkirinê ya ku ji bo Xwedê bê. Gava hezkirin jî ji bo Xwedê bê, tu xêrê ji birayê xwe re dixwazî. Tê xêrê jê re bixwazî. Tê şîreta xêrê lê bikî. Tu bibînê nebaşîkî dikê, tu bibînê neqencîkî zulmiyekî lê dikê, tê men'a wî bikê. Weka pêxember dibêje aleyhi salatu selam, unsur axaka zalimen ew mazlumen. Ev jî beşek ji wa beşê hezkirin ji bo Xwedê ye. Hezkirina ku ji bo Xwedê. Yanî dibêje birayê xwe yê misilman bi ser bêxe yan jê nusreta wî bike heger zalim bê wele mezlûm bê. Ê goya Resûlullah ev însanê ha mezlûm e. Em ê destekê û alîkariyê bidinê wî bi ser bêxin. Yê zalim çilo em ê bi ser bêxin. Got men'a wî ji zulmê bike. Bêjê de ev şaş e, vê zulma hinê neke. Fe ev hezkirina ji bo Xwedê Teala ye. Yanî tu dixwaz tu xêrê ji însanekê re bixwazî. Tu heqiyê ji însanekê bixwazî. Tersî wêna jî tu bibînê însan zulmê dike yan jî neheqiyê dike, tu bibînê însan malê birayê xwe yê misilman dixwe, tu bibînê însan xişê dike, Ne tê nayê mena wê ku em bijin el buğd fillah tu ji însanekî bixeydî yan jî tu xwe dûrî wî bikî yan jî tu bi heyva bi sala tu pê re neaxivî tu xwe em bêjin tu rojekî di munasebekî tu serekî serdanekî lê nekî ev nayê wê wateya hinê gava ku tu xêrê jê re dixwazê tu jê re hez tu jê hez dikê Çiqa tu bibîne nebaşiyê jî dikê, tu gotina xêrê jê re bêjê, tu şîreta xêrê lê bikê, tu berî wî bidê rastiyê, tu berî wî bidê heqiyê. Gelek cara em dibînin kesin hene di wê baweriya xwe de, di wê misilmantiya xwe de hişk in. Yanî ev jî pirsgirêkeke gelek misilmana ye. Yanî xwe didine xuyakirin inu em ji bo Xwedê dikin. Xwe didine xuyakirin ku misilmanê rast ew in. Belkî gotinekî bêjî filan kesê he gotinekî bêjî wê mubaşerten berî bidê agirê cehnemê. Wê bêjî ez ji bo Xwedê dikim. Ez li ser Xwedê Teala li ser gotina Xwedê Teala aciz dibim. Ez ser dixeydim. Însanê li ser ola Xwedê Teala, însanê li ser Qur'ana Xwedê Teala bixeydê lazim e şîreta xêrê bikî. Rehmê jê re bixwazî. Pêxember aleyhi salatu selam yani weke Qur'ana pîroz dibêjê dibêjê felealleke baxi'un nefseke ala atharihim in lem yu'minu bihadha alhadîthî esefa yani digo tê gelekî xwe ser va kesê ku baweriyê nayênin tu xwe li ser wa aciz dikî. Tê xwe bibê helakê, tê xwe bidê kuştin ji bo va kesê ku baweriyê nayênin. Mehna wê insanê rast bê di baweriya xwe de û di ola xwe de bila çiqa insan li ser şaşiyê jî bê xêrê jê re bixwaze. Bi destê wî bigire berî wî bide xêrê, berî wî bide gotina heqiyê. Jê re birakî rast be pê re. Ev e bi rastî jî hezkirina ji bo Xwedê û yan jê nehezkirin yan jê buxda ku. Ji bo Xwedê Teala. Belê wela rast e. Hin ji zanyar û ulemayê me yê misilmana dibêjin dibê ew kesê got jê hez dike. Bêguman wê sedemek hebe. Ew sedema ya got di wî kesî de peyde nebê tê jê hez bike. Hege erê bê li wê sedemê min er ew sedema ya Li gor razîbûna Xwedayê, hege li gor razîbûna Xweda bê, maneta wê nake hezkirina te wî ji bo Xwedayê. Lê belê ew sedemaya ku ji vî însanî derkeve ne di razîbûna Xweda de ye û te jê hez nekir, maneta wê nake tişkî Xweda di meselê tine û wilo jî ew kesê got jê hez nake. Tu nabe tu çav lê bikevî. Bêguman wê sedemek hebe. Ew sedemaya ku tê de peyde nebe. Gelo dîse ew hestaya şuûr bi ter peyde bibe, tu dixwazî tu çav lê nebikevî a. Û li wê sedemê min re hege ew sedem di razîbûna Xweda de manetê hinekî dema tu jê hez nake ji bo Xwedayê. Yanî em mînakê wilo biçikî şirove bikin wextê dema me jî bi dawî de diçe. Yanî ez ji Mela Mihemed Emîn hez dikim. Bêguman heval û hogirê me temam jî zanin ku Mela Mihemed Emîn û ez em ji hevdu hez dikin. Lê sedemek di hezkirina min ji Seydayê Mela Mihemed Emîn re heye. Ez dinerim mirovekî qenc e, Xuda exlaq e, serrast e, li ser riya Xuda û Resûlê Xuda de ye. Dema ku ev tişta ya tê de peyde nebûba min jê hez nedikir. Me heta înakê hezkirina min dema ku ji Seydayê Mela Mihemed Emîn re heye ji bo Xuda ye. Bêguman mirov ji mirovekî hez dike ji ber ku mêr e. Dibe wela carekê cara wê kevirekî ser min re bavêje. Yan berpirsiyar e wê di rojekê de bi kêrî min were. Yan jî maldar e wela wê peşkê wî li min bikevin. Lê ew kesê ku tu jê hez dike maldar e. Gelo ku ne maldar ba tu jê hez bikira? Na, ma te hezkirina te jê re ne ji bo Xwedê ye. Ew kesê berpirsiyar tu jê hez dike gelo ku ne berpirsiyar ba. Tê jê hez bikira? Na, ma te hezkirina te ne ji bo Xweda ye. Ew kesê ku em ê bêjin Xweda wek gotî Xweda qewet e, Xweda himmet e, mêr e, dema ev mêrantî ku tê de peyde nebûba, tê jê hez bikira? Na, ma te hinekê hezkirina te ji vî kesî re ne ji bo Xwedê bû, ji bo bercewendiyên dinyayê bû. Îca Wextê dewa ku ayeta tanî El-Exîllâ'u yewmeîzin ba'duhum li ba'din adû illel-mutteqîn. Dibêjin çar hevalê hevdu hebûn. Dido ji bo Xwedê ji hevdu hez dikirin û dido ji bo dinyayê. Divê dema ew însanê ku ji bo Xwedê ji hevdu hez dikin yek ji wan berî ê tê çê dilovaniya Xwedê bi ser Xweda ve dizare. Ev Se'lebî di tefsîra xwe de aniye ziman rehma Xwedê lê be. Dibêje ya Rebî filan kes heval û hogirê min bû. Me li dinyayê gelekî ji hevdu hez dikir. Sedema ku vî mirovî filan kes berê me dida te, ji mir digot li ser riya Xuda be, li qinciyê xwedî derkeve, li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, ji gunehê dûr bikeve. Berê min dida razîbûna te û hezkirina pêxemberê te. Û ji mir digot, Wê sibe roja qiyametê em ê di nav lepê xwe dakevê, wê Xwedê Teala lêpirsîn ji me bike. Ya Rebî va dema însan ku dimire her tişt jê ve eyan dibe, eşkere dibe, darîçav e. Dibe ya Rebî va ê me ez gihaştim meqseda xwe. Ya Rebî tu wî tu li wî hevalê min miqate be. Tu wî nexê şaştiya yan li şaştiya yan li xeraba rast neyê piştî min. Lê belê ê xerab jî dema ku yek ji wa çê dilovaniya Xwedê, Dinerê ew tiştê ku li dinyayê hevalî wî jî rê dibir ne wek ew dibêje wek ku dema ku xwe ta dibê besarukel yewme hedîd. Dinerê melaîketê mirinê bi qemçika wî digirê dinerin ku her tişt darî çavî eyan e. Ew jî bi ser xwe da vezare dibê ya Rebî wela filan keso mala min xera kir. Filan keso dinya bi min şêrîn kir. Filan keso hij ez gihandim asta ku ez Ne li ser riya te bim, ez li razîbûna te negerim, ez bê emriya te bikim, ez ji pêxemberê te hez nekim, ez bê emriya pêxember bikim. Digo ma kî ji wê dinyayê vegeriyaye? Ya Rebî wela va wek gotî ez gihaştim ya xwe. Ya Rebî tu piştî min jî wî hedayet neke. Ji bo vê yekê roja qiyametê heylî weylî wî ê ku gunehê xwe dixê hestê hevalê xwe dibê ev dibê te min ji rê biriye, ev dibê te min ji rê biriye. Xwedê jê razî be, rehma Xwedê lê be. Wek gotî Se'lebî di şîrovekirina vê ayeta pîroz de dibêje, Lê belê Seyda dema me bi dawî dibe. Em gelekî kêfxweş bûn ku dîse ev cara di duaye til me bû mêvan û dîse jî te xeleka me zengîn kir û te em û beşdar kêfxweş kirin. Em gelekî spasiya te dikin ku tu li me bû mêvan û gotina te yî dawî ji beşdara re wê çi be? Em dîsa ser hestê hezkirinê însan bila her wextî însanê dil bi rehm bê, însanê ji bo xêrê kar bike, ji bo qenciyê, ji bo hevgirtinê, ji bo silhê, ji bo biratiyê kar bike. Însan gotina pêxember ya dawî em bêjin dibêje gava te ji kesekî hez bike jê re bêje ku ez ji te hez dikim. Em dixwazin civaka me jî hemû civakeke ji hev hezkirî bê, civakeke ku li ser qencî û xêrê ava bê. Em vê hêviya he ji Xwedayê xwe dikin. Gelekî spas Seydayê Mele Mihemed Emîn dîsa tu li me bû mêvan û te xeleka me zengîn kir. Spas. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Bi hezkirinê xeleka me bi dawî bû û bi hezkirinê jî dest pê kiribû lê belê hetanî bi xelekeke din hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum û rehmetullahî teala we berekatuhu.